Ev kon hetanekî de qirareke ji ba dewleta Iraqê neyê û zarokên me û hêzên me neyne qebûlkirin. Em şikê dîn ev konê li vê derê be berdewam miclis bi miclis, gund bi gund em ê êne vê derê wacibe hetanekî êvarî bi şêv jî û rojî keç û xort li vir in. Heta qirareke ji me re neyê û neyte qebûlkirin û biryarê milet dibêjin û tiştê milet bêje Êzidiyê Şingal bêjin neyte qebûlkirin. Em şikê mistemir berxwedaniyê kin û em ê êne vê derê bi zarok, bi jin, kal, pîremêr em ê êne vê derê wacibê xwe girin û li vê derê berdewam bikin hetanekî qirarek ji ba Iraqê neyê û qebûl neke em jî ê karê xwe nasekinînin şêv be roj be em ê ser karê xwe berdewam bin. Ê hikûmeta Iraqê ew bi kêfa xwe ne. Biryarên xwe çilo bidin em jî biryarên xwe naguharin û em jî ser biryarên xwe bin. Biryara xwe biguharin, qebûl bikin em jî yanî em jî ne dijî Iraqê ne em jî hinek biryarên wan qebûl bikin ew jî hinekin me qebûl bikin. Qebûl nekin em jî wan qebûl nakin. Ê çima qebûl naka? Navîn Êzidî bimne tifaqek Êzidî rêxistina Êzidiya ji Êzidiya ba, berxwedaniya Êzidiya ji Êzidiya ba Şingalê divîn dîsa bike hukum bikeve destê wan de û dijmin û nehîleta bîne nême û fermaneke dî rakin. Êzidî jî şiyar bûyne, zane bûyne, qehreman jê çêbûyne, şehîd dayne. Ew jî bi ser siyaseta wan ketîne. Em wê nû wê siyasetê qebûl dikin û em ne nû xwe bindest dikin û em ji kê berxwedaniya xwe kin. Em her roj şehîda bidin. Em heta yek ji me heye em nû xwe tezlîmî bin destê wan nakin. Em ê axa xwe parêzin, em ê şerefa xwe parêzin.